Rojeke dîrokî ye di dîroka miletê me de 14 Adarê sala 2903 Berzanî ji dayik bûye. Taban em guh didin ra wextê koçkirina wî bêtirî mîlada wî. Ji ber di mîladê de em nizanin em bi çi rebihîn. Lê di koçkirinê de em zanin em bi çi xesirîn. Rastî jî şexsiyak tarîxî di tarîxa miletê me de û di tarîxa tewrat û întîfadatê me de wek wî em nabê gelek hatin lê wek wî karîbû mesele çareser bikira tune bû bingehek mezin ji miletê me danî tarîxa wî mesîra wî tev di bi rastî tethiye ixlas ji me re turatek hişt ji me re yanî ka tiştek hişt tiştekî pir mezin medresak nîdalî em karibin em tev di ji miletê xwe re banga me ji miletê me tev dî re du tiştê esasî yek jê ev rêbaza pîroz a Berzaniyê Nemirg em xwe gişt li dorê bidin hev û medresa wî a di em tev di îro berdewam em li du proja netew a Serok Mesûd Berzanî serkêşiya wê dike evaya tê di xelasa miletê me yî tê di bi rastî maf û doz û daxwazê miletê me bi vî rengî wê pêk bên û em bihêvîn jî musteqbel ji vê rêbazê re yî û musteqbel ji vê projê re yî. Û ev êk hûn tev di ana îro hatine, tev ji mêr û ê ji xeynî vî cî jî êk hatine, bi rastî em spasiya tev da dikin û em spas dikin bavê Silêman, Ehmedê Hej Silêman ku te dî ev hedîqa mesela hanê kirî wek dibêje parka Berzanî ku her sal em tên vê derê û em em îhtîfal dikin û em dara diçînin, em spasî taybet ji wî re jî û ji we tev da re jî û ji her du encûmena re.